Ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja bi bernama nan û dan carekî dî em bi we re ne vê heftiyê em li Amedê ne. Bi rastî ev car bernameyekî taybet em ê ji bo we çêkin ji ber ku em hatine fuara gurme 2019. Me got li Amedê xwarinên xweş têne çêkirin ji ber wê awayê li vê derê ev fuar hatiye li darxistin. Lê fuarekî ne tenê ji bo Amedê, fuarekî herêmî ye, gîştî ye. 45 wilayet tevlî vê fuarê dibin û li vê derê xwarinên xwe, tiştên xwe yê xwarinê pêşkêş dikin, stand hatine vekirin. Lê berî ku em dest bi bernama xwe bikin, em bînin serekranan ka roja ewil li vê derê çi hatibû pêşkêşkirin, çalekiyên çawa hatibûne kirin, em û ya tev bi hev re bibînin û paşî em dest bi bernama xwe bikin, em dest pê dikin. Heta ku dîmenan temaşe kir em jî hatin ketine hundir niha êdî em ê stand bi stand bigerin ka binêrin çi temê xweş hene li vê derê werin me temaşe bikin. Em hûn dixwazin roj bi taştê dest pê dike, em jî bi taştê dest pê bikin. Em hatine standa panîrfiroşekî û ne tenê panîr li vir heye gelek tişt hene. Kamê pirskin hem çi hene li vê derê û hem çi tiştê tam xweş li vir em ê nîşanê we bidin. Em werne ostayê tune li vê derê heye. Merheba ji te re. Merheba, serçave hûn xêr hatin, serçave hatin, saxiye canê we, başin hatin. Em başin saxî. Me got ka em binêrin li vê fuarê em ji taştê dest pê bikin. Serê sibê em dest pê bikin. Li vir û çi we daye pêşandan? 27 çeşit penîrê me heye. Onandî heye, salamura heye, lifmişkirî heye, bûzxanê heye, Belê. xawirma me heye. Niha li vir 27 çeşit panîr heye. 27 çeşit penîr heye. Kîja panîr hene mesela tutkarî binav bikî wan? Avana sadê çêlekaye, Belê. zaman. Ev yê badayî ye, yê helandî ye. Helandî ye, Belê. tevlî heve. Abiya, Keziyê divê êrgiyê garis. ha. Avana lavaş hene, Belê. avana salamura ne. Salamura ye. Koçera cem me heye, tişkî pir xweş e. Belê. Roja bûzxanê ne. roja vekirina fuarê 21 metre panîrê kezî we da. 21 metre me İnşallah. çekin, maxus ki em plaka Amedê ava bikin. Belê. Ev yaş devlet deleve me jê kiriye. Bi rastî tiştekî xweş bû yani Tişkî xweş bû. ji bo panîrê Amedê nîşandanekî xweş bû ew. Ev jî qeliye û Gane, hûn bi xwe çê dikin wan. em bixwe çêdikin. Va panîra jî hûn bi xwe çê dikin. Tev em bixwe çêdikin. Hûn her tiştî bi xwe çê dikin. Valla hûn dikanekî baş li Bir şey mi? Tiştê xwe zayîne. Hadi zeytin dahi em dînin, em bixwe dişkinin, em bixwe çêdikin. Zeytûna jî. Zeytin eşin, em bixwe çêdikin. Ev tiştê xweş Sos ya hene, dikin li sos vê derê hene. sosên ber taştê Reçala ne. ne, reçala güzel heye, ejira heye, ejre şin. Şîranî ne ew jî. Şedani ne, helava penîr heye. Li vir tiştê bal kêşene ev çi ne? Eviye bacane. Bacane reş. Bacanê reş şîraniya wî ye. Şedaniye wiye. Ya reçela bacanê reş ne? Reçala bacane reşe. Ev jî Eviye gündüre spiye, gündüre çile. Kış ev jî kabağı. ê kundira ye.
جرى نافكي بيجني مرابا نشاش من بعربي قالك بيجني برتقالة يا بله ها قال كي برتقاله وريتشالا ويجي اف جي رونه مالها روني مالها بخوية بيا بخوية ها هو أنا بخوية بنيري بانير هر جوره بانير بانير مشکی. مشكي اي مشكينه بنيري مشكي هي اف بخا مشك بخويا إيه. نشاش من بله وسط حيوانة بوستي حيوانه يا اف إيه بانير مشكي. ام تكار تعماي بنيرن شوه مزكن كاني تعما en penir ki ağlıya. Erzincan cımağa özel çekin. بانيري ارزينجان يه ديرسمي Erzincan يه كلجني تولم بينير او تولم نافدار بينير. يا مشكا این مشکی پر. بله. تشکی باش. راستي بانيرا كي خوشه باش ام سباس كينج بوه ملودر جورا پنیرین آمد نشانه ودان امنها بین جی کی دی افدر جی ستاند کی وانه کامبینر جوانه چه هاتنه ودر ولن تماشا بکن لور مرحبا جواره چوای باشم جان نه حساب صاحبی و جوانی هاتنه هم جوانی هاتنه بله اون بخیر هاتنه خودش در روزی دیگه صاحبی و چه آنی جوانی خود من وانه پنیر آنیا لواش ekmek آنیا bir de من هنگی وانیا هنگی. هنگی و حقیقی بله هنگی و تمامیلا doğal ve orijinal organik olma آنیا و تشتی و غذایینه demek ki. işte ben همه organika Hani em tamayt karım mı nerim? tabi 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 ne demek Ev panire navdar ye wane ye. Ef peynir navdar ye vane ye güren taşı ya güren taş peyniri ve meşhura hem otlu peynir o evet سه چهار مهان به ناخه داد مینید Hatta kuru tamayı hoştu. تمام تامای خواهش دبید پشت و تام خواهش بناوی هم در دخنه پیاسه Rastî jî panîre ki gelek xweş e. Gelek xweş. Ez jî hinek ji panîrê fêm dikim ولی zanî. نه Me gelek aciband ev panîrê ha. بله Wekî din li vir وای کدیم فیلم اینگی به میه حقیقی هیا اینگی به قرا قوان یه از کی تویان توکرا قوانه زمانی بره هنا یه آن هنگیوانا تمامیلا ارگانیک و اورجینالا شکر موم ناو دا تونه یا ev hingev li hêla wanê hekarya colemêrî wa dira. Rastî hingivê xweş derdikeve rast e. بله Ev jî ya hingivekî orijinal organik hûn bêjin. هنگی به که اورجینال و ارگانیکا مثلا وی مقامی اف هنگی به هنی وی اوی دا مثلا بوانر اول دا یه چاموری هاته سوامیش کرن بیش هنگا بوم بوش میش سر کلمیش کرنن اوغولان دیدن دما اوغولان دیدن هم دکنه ناف دا بله. او کندی امکانیله چه دیگر اوا Xwezayî ye yani. شکر فلان هم نادنی شکر نادنی. شکر قد kesinlikle هم نادنی Derkin ki şekir ne dili ev hingiv xweş e. هم هنگی بخشه اه، هم راست. موماوی هم هنگیوی و همه تمامیلا اورجینالا اما اف هیا یعنی شکر یه دنیجی هنایا اما ما آماجا ما تک یه انسان میه بخوان گره که هنگیونی حقی بخوان که بونه علاجه Her wiha nanê lavaş bêjinê nanê tanûrê ye. اوشی نانه Nanê تانوره یا navdar ye wanê ye. ناندار یا وانه یا نانه تانوره نانه Belê ev nanê me ye. Nanê wanê ye. نانه وانه یا نانه تانوره ام نانه هنه زمانه که مثلا با پیری مجی یعنی ام مثلا hatırlamış که مجی دیتی بو gerçi اوی وقت بنا آشه او قلب که داخلی جه نراد کرن Aa, جه kaptan نراد jenet کرن kirin. قابوق جه نراد کرن بجا وقتی که وی گاوه مثلا 5 متران 10 متران ایلرده دم مورو چوای دایی که نام پاتبان بهنا وی تات انسانه بهنا هنگیوین تات انسانه بهنا پنیر تات انسانه وی زمانه بجا وی گاوه جه ترجیح olarak افده بید مثلا پنیر نانه هنه تمامیلا بغدای yani kabuklu olarak hat yapar. Ya kalki ise ranak. Kalki üstüne rake çünkü kalki ve faydalı ya. Belê. Ha li vir karekî balkêşeye em ji Amedê me dest pê kirim hatine wanê. Ez ne şaşkın ev derjî Mêrdîn e. Merheba ji Diyarbakır. Merhaba abi, Çavani. Çava, başım abi. Başım. û çi dikin li vir? Şekri B'îv abi. Şekeri bi îva çê dikin. Taze em bixwin şekeri bi îva li vir çê dikin. Abi, diğer şekri B'îv abi. Belê. Em nıkına bu kutu dikim.
İnsan 2 saat dest dişi kiriye. Pişi talep heye jera. Yani evye birime. Ev ya cara yekemez tişteki bu had binin bir şevazi ve çedikin. Katışmara bahs kelver çehene. Abi, avana zaten yerliye. Vanal Diyarbakır içinde. Bale. Evye Merdin'e. Evye mebdu canım şire kiriye. Gittim savi. Goravya zede. Bale. Evye jit tenuke. Evye basra. Meşhur ku göz navdene. Hele hemu gol navdan hemu. Bale. Evye ellice. Eder Hüseyin. Ev diğer hususi. Ere. Bu bana zaten Merdin'e. Bana pervana bu çedikin. Liver her vaha göz hene. Ere. Neviş hene. Rastı. Tişte va xwazayı xuyadikin. Rast abi. Bale. Peşyam Zivistan abi. Bana inki mecli germ dikin. Germ yani şire çişe Zivistan'e. Zivistan'e tekrar. Bale. Zivistan hatiye ev jî xwarinên zivistanên em bêjin em berdewam bikin. Em gera xwe nava fuarê berdewam bikin kawerin viyalî ve. Li vir çi köfte çêdikin. Çi köfte li Amedê jî xweş tê çêkirin. Em binêrin em ê herin cem Hacı Sîraç. Ka çi köfteya wan çawaye qewet bijwere. Bu kampanyayın li derê çi heye li vir pêşbirk têvdar xistin ji roja ku fuar ve bûye heta niha li vir pêşbirkên cûr bi cûr tên ê ku pêşbirkên xwarinê têne darxistin niha jî yek ji wan e em wisa xuya dike îro roja masiya ye di rojên pêş de jî hatbûne çêkirin heta fuar bi dawî ve ev pêşbirkên ha berdewam dikin. Em gera xwe nava fuarê berdewam dikin kamê wekî din çi tama bibînin wek tê zanîn gurme tê wateya mijînê yanî li tama tişta dinêrin em ê jî em stan bi stan digerin hem tama wan dinêrin hem jî xwarinên bedew yê xweş yê tamxweş em nas dikin werin em berdewam bikin. Li vir skaldekî balkêş heye tevjinin li vir xwarinên ku çêkirine anîne pêşandanê em jî kabinêrin hem çi xwarin çêdikin û hem jî em nas bikin. Li vir xwarinên cuda cuda hene ev çi ye? Şiliki. Şilikiye. Şîrinayî ye. Değil mi? Şerine, evet. Dımsu o memaliye. Dim surune male u çedikin. Mayaya. Evli ser seyret ye çekin. Yani seni çelik öbür çekin ne bu? Mesela klep tavsiye böyle çekin. Ama normalde serseri çedi ben. İşteki hoş kuyadi kebrasti ve gidip çehenel bir Dolma heye, bastikame heye, bastike. kundire mekavi heye. Ev meftune. Eri meftune. Meftune ye rastla. Çeki Diyarbakır'ına, halas bu havalar kırı halas bu. Ya hendik baye. Hendik maya. Çavay alaka heye. Valla maş, başı çok Standart şükür. jnaya tevjinin vederi. Hem de şabane. Kuarne kon numali çedikin. Ama hormale çekin. Numali çedikin. Ama evarim çetkin, servis veştem tenim bediri. Halas bu da tuxazın car çetkin. Başa kavat bijwere. Sabit, Vakti spaskin. dil vader ajı kutil kene. بالوعية هي ظهري السكة هي ظهري السكة بنا شو بلوعية بلوعية. ناني بلغورية جالس كل شكل ديالبكر ناني بالكيشة. ناني بلغورية ديشن Eva ha çiye? Edik, Noke. noke, dan.
نوک دانه بله ناوی خوارنی ناوی چیه ناوی خوارنی ناوخانه دیاربکری دبیجن هدیک هدیک بیجنی ها وکی دی ترشی اوم خواه چه دکن بله bu şekilde gelek خوارنی خوش دور هنه به تایبت ین مالانه یه دست جنایه یکو لور آنینه پیش جبوکو کسی انتینه فواره لور و خوارنا ببینن تمام بنیرن هر وها ام کتل کد بینن لور جی جوره خوارن هنه ev jî ev jî birinca bi goşte li vir mehîr heye her wiha mehîrê em dibînin ev jî şerbeta rîhanê ye rastî jî gelek tiştên xweş li vê standê jî me dît hem jî tiştên mirov dikare bêje xwezayî û tam xweş ev derjê rengekî cuda yê vê xwarê ye standekî cuda heye ev jî ji dervê bajêr hatine ji dervê Amedê hatine ji herêma Behra Reş ji Trabzonê hatine vê derê cûr bi cûr penîra anîne vê derê rêzkirine hem jî rûnê malê heye zeytûn heye her wiha penîrê eyara heye ev jî nanê taybet yê Trabzonê bi rastî nanekî navdar e li tevaya Tirkiye navdar e ev ji anîne vê derê fuarê ku bidine naskirin nîşanê kesên ku têne fuarê me got ji 45 wîlayeta hatine vê Amedê fuara Amedê gurme 2019 me behsa Trabzonê kir ev jî ji Kastamoniyê hatine û dibînin sîr li virin sîrên Kastamoniyê navdar in ev jî wekî hûn dibînin künefeya ji Hatayê ji Antakyayê hatiye temaşevanên me belkî zanibin berê em çûbûne Hatayê bi rastî künefa Hatayê künefeyek navdar e li vê derê jî standa wî hatiye vekirin ê ku ji dervê Amedê hatine yek ji wan jî standa Hatayê ye em rastî standekî entabê tên dîlokê li vir ji wektê zanîn dîlokê jî jêla xwarinê ve ciyekî taybet e bi taybet tiştên berhemê ku ji bo xwarinê lazim in dîlokê pir hene îsotên wan salçê wa û her wiha îsotên cûr bi cûr ku hatine çêkirin ew li vê derê ne û tiştên ku ji bo dolma hatine hazirkirin em dibînin wek hûn jî dibînin li vê derê em bêjin gelek tişt fisteqê entabê em dibînin ev jî Düble yeni mahsul Antep fıstığı abi. Antep fıstığı. Fistaqekî navdar e em xwe bi şans dibînin em li tema fisteqê entabê jî dilêrin Salçası burada. Toz biber, acı biber, sumak, nane, isot. Belê em gera xwe berdewam dikin em hatine ber standa Meletî wek tê zanîn Meletî wek li vir mêvanê vê fuarê yê taybet e em ê jî niha binêrin ka li vê derê çi heye em ê wî bînin ser ekranên we merheba çawanîn Gındiye vallahi ne çabuk. başit Başı çok şükür. ve çi anîye ji Meletî Vallahi ma Kaysanine, Belê. günde Malatya'm, Kütür geline, Mürün. Kurmancı Naveha Mürün'e, belê Malatya'm katılmıştım. Kaysiye Aravan'ın, Ezar'ın İslamlı Arde Radık'ın, Vanajı Arav Kaysi- devine, Sar Arde Radık'ın, hafta ke falan dıminin dandike xarraş orarmıştı. erê Dandik onamlar da dardakın. û ev li mîne Ha. niha
ملتی به قیسی خو نافدار ها چما هنک جی زرن هنک جی قش وانا ام kükürt به کورت ha چه bir kükürte çedeva Ev zerdeva. zerdeva ve ihracat tarra der ve 3 salon 4 salon 5 salon jî bimîne خرنا به Xraunava. Vana organigin. organik Ha, be kükürt çe Be kükürt sa dare da jedikin. Tek tek işte hem doğda şunu sarmış dikin. Vadakhın fatkı tavatın ne ve seve رشت مینه raştımine veji رنگی نخوشه لی طعمای خوشه tamam pa pre khoşe yekşi vana te şine sar. Muhafaza ki kurum nakabine. Doğalım vana kurum dikabine. یعنی چته خوزایی ها. به دوغال به Ha ha. کرم جید که Ha kurji ha kurji dikabi. کرم جید چته خوزایی حزد که Mesela ma زوبزونا که به ما ha nakabiye. نه Bana mesela ma özel lokum çektiriyor malati. Der ki benderim fatkı tavatınla. Sada saf var Diyarbakır'e ma çekir Oğlum, amani. kaç etkin var? Ha ama dedine fatkı am kaysiyon dedine lokume am ev çekin fatkı lokma falan tınla. lokma kaysi Kaysiyon ha. Fatkı tınla. Karamel falan dövene aviyon fatkı şeydekin. Ha ucuz var bana mesela da sav Diyarbakır anı. Döner ha. hava Mitine goşt ma بلا çekiriyor اولی می döner. kameraman ve jin nişan bide دبرم. ev jid çteki taybete ji Reş qaysi am ha kays reş tam çedik. jiya raş çedbe Ha reş var çedik. ji qaysi u fındığı çedbe Fındığa fıstığa. Fındığı ante fıstığı ve karışığı. Bana ji avina. böyle Hudayı am Hudayı diyor. Kurmancı am Hudayı diyor. yani cive meleti ji heye Ha u vedire am üretici am ha zaten çiftçine. Yani am çiftçine hısal fiyatı kaysyon per babu. bahaya Üreticiyim. Mesela bu kaysiyona eme viyanda dise kaliteyi din dairın bun ma dav hayştan toptan ma da ma su milyoni kaysi gırtına kam katılmış fuar ya. Yani abi çinna eme uya en az 5 milyon. İsal helbrina ne baş İsal Şirketin şitol bemtarra mesela gotum kaysı pırra pırra dast çiftçi anda Gırtın. reşber anda gırtın u bakir tezajı bakırına kayısıtın ana dövene bakırına şu ev tecir tüccar her tim wadi aynı var. جوتکارا کسی کو هلبرینا برهمان دکن وان دخابین براستی Aynı var براستی yani که işte mesela ma piyasa aviye bakın diye sürüme işte millete ve rakabete bakın diye de paketten ma kışan diye 10 milyon am hay üreticine ve seve am hatına zarara zaten kokta zarara milyar ki 100 milyon am ev kire deden rüye milyar kavine var. Zaten kokta zarara. زراره yani. Başka tavatın ne? İnşallah droje peşle İnşallah. nikar bikin Hafta az sonu ne dükkanı? بله داویا هفتی باور که و دی زیادتر قلبالق به بلکی وی İnşallah. زراره خود İnşallah. Ha, hadi iyi ام günler. سپاس کش بوا قواد بیشوره سال نها ام هاتن جارکی دی استاندکی چی کوفته ام دبینن براستی چی کوفته جی جوان استانده کو گلک رابط دبینه ام بنیرن کا هم تعمای بنیرن هم باخ فن ودری مرحبا مرحبا سر Çavay, شعبا kavak وخيراتن سر شعبا çi köfte çelikin ام لبر تشيدكن هر تشتي خو ام دست خو تشيدكن بله ام جدر با تشينا دكن ام هر دست بر شعبا تشيدكن اون هر çi تشتي çelikin ve köfte مثلا بهارات ما كل بيبر ما اون گوشت ناخلن abi گوشت ام دخل هم گوشت گوشت هي؟ هم طبي hem گوشت hem bir گوشت هم گوشت هم بي گوشت ha tabi çi Her köfte şey. bir گوشت cenabı طبي بي گوشت تشينا غير cenabı on اي والله yani misal xuya dike çi köfte ve tişteki tam hoş xuya dike eğer ku hebes tamay jî binirin طبي سر شعبا متشاور hendik ama hendik em binirin tamay çavaya
Belê nihajî em standekî dine ev derjî ji Rihayê hatine ne? Belê. Ji Rihayê hatine. Tiştê balkêş li vê derê hene lokum û em bêjin tiştê şîranî sucûbin tiştê şîraniyê cûr bi cûr hene li berê li vir tiştekî bala me kişand ew çi ye ka tu bêjî Lokma isotê ilk kez di dünyayê de me çekiriye. lokma îsotê Lokma isotê yani bir isot û lokum me da hevdû me çekir. Şi balkêş ew ji ku hate bîra we? Yani birastî ji bo em li rohê em hayata xwe îndame dikin. İsota Rihayê jî navdar e meşhûr e. Aynen. Milletê Urfa jî zehv ji îsotê hez dikin diye. Lokum jî anîn kirin bi îsot yani tiştekî îsot lokum ma bû wî jî kirin bi îsot. Aynen. Tiştek balkêş e bi rastî lokma bi îsot çêkirine tamamî Wada me çekir me got belkî ew e milletê me yani neacibîne ama hem ji xweda re ve xweş hat ecibandin. Piştî ku me viya çêkir û pêve me hal fetî Gula Reş bi Türkiye dibe Karagül Gula Reş mecwê jî me lokum çekir. Ew ji herkese rağbet zehf hat dedin li vê dekê me nerîkî îsotlu lokum ne ama güllü kara güllü Gula Reş lokma Gulareş lokma Gula Reş ew hat rağbet kirin. ew lokma îsot kîja ye ew ya em karin tamayî Belê. Evyayê yani peşî me re dixwe şêrîne lokum e bes piştî ku lokum piştî ku lokum te xwar û pê be ew e tu jayî Tiştek balkêş em tamayî binêrin kerem kin bi rastî ji tamekî xweş e afiyet hem inşallah şîrîn e afiyet hem hinek tujayî pêre heye wekî kekê me ji anî ziman ewil tamek şîrîn tê paşî çikek tuj dibe lê tamekî lezzetekî pir xweş e bi rastî jî ev li vir jî tiştekî balkêş û ya dike reng bi reng cûr bi cûr kombinêrin ev çi ye û çi difiroşin? Peynir ayvası düşmüş. Peynir ayvası. Helava panîrê Adiye böyle. ji Semsûrê hatine? Valla desem süreyesine. Ev tiştekî yani şêranayekî Semsûrê ye Esam süreye. û mixwe çê dikin Am bıxa çedik. Te pazara mavreye ya burada fuşu. Ewa cûr bi cûr we daniye ev yê çi ne yani Pekmez, fındık, ceviz, fıstık. Ki heye. ge heye Her ki heye. çend çeşitin çê dikin? Heşti çeşidi. Heştê çeşit çeşidi. Bela ve hazdike memale mevani. heştê Heşti çeşidi. çeşîda wî heye Tişki Tek heye. bi panîrê çê dikin? Gibi peynir çeşidi. Peynir adiye mane. Panîrê çi bikartî? Peynir adiye mane. Panîrê kîja heywaniyê bikartî? Ave. Emo goye. Ha ez karim tamayî Hadi binêrim hadi çıtı tamamıydı. tiştekî gelek xweş e ev rastî heştê çeşîdê wî çê dikin nîzîkî 20 çeşît jî alvê derê anîne li vir difiroşin bi rastî tamekî şîrînayekî balkêş e gelek xweş e ya jî belê me dîtibû belkî ama bi vê şêwazê me nedîtibû ev jî tamek ji Semsûrê ye me wê jî nas kir em berdewam bikin. Belê li fuarê ne tenê pê standên xwarina û tiştên kutêne xwarin têne pêşkêşkirin her wiha li vir standên em bêjin kooperatîfa ê yekîtiya çandiniyê yê cotiyara jî li vir hene niha yek ji wana jî li cem me merheba ji were min çawanî باشه سپاس کنج باشه sabî spas dikim wel vê derê stand vekiriye û çi pêşkêş dikin çi nîşan didin ev çi ne? Bana
tev coğrafya me Piraneye, Pirane. Dicle, Piran. Evet. Em li wir Jixwe Dicle Organik Meyve Üreticileri Birliği beje. Aynen. Yekitiya em bejin fekin organik. organik. Yani Yani kuçandırıya van dikin. Hatne cemhef ve kooperatif. kooperatif mantığı, viyajı meyve birliği, kooperatifte çer üye heyse, viyajı üyeyi. Şesi de 22 üye meyi Pirane. Şesi de 22 üye meyi. Endami ve hele. Gele Çiftçi. başı. Hayır. Bana çilikin rez, tri, yani avama ağırlığa mesela tri zaten. Bayif, guz, antep fıstığı, çen hep gündeme çedi bu. Hem de xwazin bölgeme genelde fabrika tüne, imkan tüne, hem de xwazin üreticiye me, yani hem de bu sağlığa insan, bana tev %100 doğal. Bir katkı Organik. maddesi organik, giş sertifikalıyla. Sertifika bir hani bana. Yani giştek laboratuvarı da bana test edin. Nece bervi hem de xwazin fabrika çilve çekin, en azından hep insani meji nam bukun. O çiftçi meji Dramanı bir bere bakın. En azından emek harcamıştık. Ava triye. Ya ava triye, Bele. ya hem de beşin öküz gözü triyareş, ya sıkamaviye doğal. Ev ya ne dimse ne şarabı. Na. Ava triye. Rast triye şaraplık çeşidi ama He. meyve suyu. Yani viyajı Ava fikiye. av rast meyve suyu. Çok katkı tüney. Brasti. Yani işte organik her tim balam rova dikşine divê çaxê de her taybet ji ber ku her tişt xirab bûye her tişt bê fabrikasyon her tişt em bêjin tamawî jî xirab bûne tiştên ku li welatê me organik bêne çêkirin qedr û qîmeta wan pir mezin e hûn jî qedr û qîmeta wê yekî bizanin. ام بردوام دکن دمات بحثا آمده بکی پیوست امرو بحثا شیرانیاوی پاک تایبت چی قدایی فایی بکی ام نهاتن برجیه کی تاطلیجیه کی ام در بازی هندر ببن اون تاطلیا بنیرن حتی استیم مرحبا جوره سرچاوات چوان صاحب برام خیراتنه باشه. سرچاواتنه اف دما مروف بحثا آمده بکی دیاربکر بکی پیوست امرو بحثا شیرانیاوی شیرانی تبیرامه نوا. شاعری هم دبین نوادی شاعری جی قدایی قدایی vurma kadayı bu Kürdici şairi hem شاعری اون بیجنه باشه bu şekileye güzeye fıstıkeye vurma güzeye kaymak fıstıkeye بله parmakeye çeşitli baklava hene اون چند چشید شیرینی چید dora 35 çeşit şirani ama heye 35 35 çeşit çeşit bes isal gelek ev be nabu denge Evaha ev jerde ben acemi di sar asar ne var ya والله fıstıkeye راسته. o ya Ey- güzeye Ez بخواجی گلک حجمید کد karımı قرباشا وكيدين شخيني وي تشتا هاري كون زيادة فروشن كجاية بس Diyarbakır işte gelek meşhur dünyada şairiye kadayıf. قدايفة Kadayıf gelek dişe. كجا جوري باش تشا Guji o fıstık. Her duji koşar. باش O gelek koş dişe de çe tamamı dünyaya yani Diyarbakır patent aveci meslen diye sen nave Diyarbakır. Kadayıf Ahmet يعني dünyada meşhur. قدايف يا آمد Ya Ahmet ya. يعني أو بس. بنقاش سرويتنا Evet. براستي ما وكنا اني زمان يكجي طعم وخشيا عماد يجي اف شريناي بدرينا ام كارل طعم يجي Ustaya men o baklava cemidi. او Fıstık. جي تشدبا برشي كي جويا قدايفا قد كري هبا قد ناكل
هندر هاتنه درve çima hatne derveş berku li derve jî hin stand hene ê ku tiştê bi agir çêdibin wek cağ kebaba Erzurumê û wek cîgerê ew jî li derve cih ji xwe re vekirine niha em dixwazin em li wan jî binêrin ka tamên çawa anîne bêdirê em destpêkê cağ kebab bibînin. Xewet mi ostayên min? Sağ olasın, teşekkür ederim abi. Çawayî? Sağ ol. Tu cağ kebab çêdikî? Gel gör cağ kebabı yedim abi. Hûn ji kî hatine ji Erzurumê? Em cerzimi gel gör cağ kebabı atın. Ha, wel bêdirê standî vekiriye. Evet abi. Cağ kebab xwarinekî taybetî Erzurumê ye. Evet abi. Goşt evi, husta evi. Belê. Her tiştî cerzimi hatiye abi. Xweşiya wî çi de ye? Şayı goştê berxaye, goştê bute. Belê. Goştê berxaye. û agirê ku pê dixin çi taybetî kî heye? Meşe, bak burada he. Şu an agri meşe he. Agirê darayê. He, agri darayı. Belê. Onun vî awayê şîşe didin Aynı bir abi. û vî awayê servîs dikin ne wa? Aynen abi. Bi rastî jî cağ kebab xwarinekî taybet ye Erzurumê ye wek tê hûn jî dibînin li ser agir tê çêkirin û bi vî awayê Benim ehtiyat bu daha hoş tane de tamam em tamamî jî bilêrin. Tamam bunu ya daha hoş tane. Abi ye, abi kişine mesela tabu kişine gel. Germe bêga. Ne biliyor? Bi rastî tamekî cuda ye, tamekî pir xweş e wek hûn dibînin goştê wî goştêkî taybet e, goştê berxa tê çêkirin û li ser agirê dara tê dipije. Ev jî lezzetekê, tameke ya Erzurumê ye me heta niha belkî bernamenan û dan em neçûne Erzurumê lê belê piştî vê yekê em hêvîdarin rojekê nihene Erzurumê. Sıraya yek ahati kalın abi. Belê. En tamaya kaçan abi. Xwarina wê kam jî biceribînin? Bugün abi. Belê me ji tamên xweşiyê Amedê dest pê kir, em ê dîsa bi Amedê bi dawî bikin bi cîgerê. Tamekî taybet yê Amedê bi rastî jî. Me gavadî cağ kebab xwar yek ji standên derve jî cîgera roja ku li vir fuar gurme 2019 vebû li vir mangalekî 21 metreyê danîbûn û li ser cîger hatine çêkirin û li gel hate belavkirin. Wê rojê me jî dît. Niha jî em ê herne ber agirê ber mangalê û em ê li wê dirê li tama cîgera Amedê binêr. Merhaba işte. Merhaba baba merhaba. Çavay. Sabit başa çavati khirati. Evder ciyekî taybet e Evet. fuarede Aynen. cîgera Amedê. Aynen. Cigara Ahmet'e. Belê. Dona beri. Belê, roja awil- Roja avil ma 1500 porsiyon mu da. Al, bepare. 1500 ve gavadî bahsê Aynen, kirigo aynen. 21 metre mangal Aynen 21 metre makale be bu. Her bölümü 21 şişe bu. 1500 şiş şiş. cîger te da. Bu da bedava da yani ya. Bepare. Xwedê xêra we qebul. Ha, sağ ol yani. Bi rastî cîgera Amedê Hadi. cîgerekî taybet e. Tamekî xweş e. Tamam başa. Ta- Ciğerime ana biberi sor. Benzer terbiye var böyle. Benzer garip kim. Ama biberi sor ha. Ev direceğe. Yaraş Kuya, heye. raşe, kuyucaya. Kuy heye. Wekî tiştekî lê nakir. Aynen terbiye ya. Kişnişe. Kişniş. Kişnî şeye. Hadi evceye. Biber ya zeyden yapacağım. Zeyden yapacağım. Hış biber. Belê gerek zêde ne pişe. Dış Şu böyle an avı. cîgera wî gerek bi avî. Aynen. Şu an don jî navde ye. Aynen. Müşteri olarak aldım, yiyoruz, memnunuz. Ciğerci ve Afiyet tavsiye ederim. diliyorum. Afiyet diliyorum. Ana Diyarbakır ciğerci bu ya. Tabii güçtarsın ya herkes tasdik yani. Markaya. Navdarım. Bari cemme uysel şaba. Belê em spas dikin ji were. Ha. Cîgera Amedê me got cîgerekî taybet e bi çêkirina şêwazê çêkirina wê
به تاما جبرکو جگر تازه تینن و بویت چکرن جمع بری نهاد برنامه نانودان ده برنامه جگر جی چکر بو تماشاوانی ما گرک به بیراوان ایدی امیش بر خاطری خوش و بخوازن ام فوارا آمده بون فوارا گورمه 2019 براستی فواره که گلک خوش بون ما ام گلک استاندا گریان ما گلک خوارنا آنی سر اکرانین و تام نو یه جدا مدید مگوش 45 ولاتا که هر ام بیجن اصنافین که هاتبون لبدر استاند لکربون بصدان استاند لهندره فواره دهنه دو حبجه جی لبدر در و اکو آگر پیدخن او جی یک جواجی جیگر بو ام جبر خاطری جواد خوازن حتی برنامه کی دی من نوا خیر و خوشیه ده من های دیل تمام جگر آخب میره